Silav Lewabin. Serokê Partiya Yeketiya Demokrata Kurdî li Sûriya peyedê ragihan Serokê Sûriya hin de nezan û bêaqil niya çekî kîmyayî li nêz Dîmeşqa paytext bi kar bîne bi dûr jî zaniya Artêşa Beşar Esed hawar ji bo bikaraniya wan corên çekan bir dibe. Fuat Hüseyin Serokê Dîwana Serokatiya Herêma Kurdistanê ragihan herêm bi jivaniya hêzê bişîne ji bo Sûriya bi merema berhevanî kirin lê Kurdên Rojavazê de barûyekê dehan hezar kes li wan deveran bi sedema metirsiyê mişextî bûne. Şêwirmendê ragihandina Serokwezîrên Iraqê têkestî kiriye welatê wî bi hemû awayekî re diket axo esmanê wê ji bo heweka serbazî de ji bi Sûriya bikar bîne û tu carekê Iraq nabe bingehek ji bo encamdana wî karî. Wezîrê Karûbarên Civakiya ragihand heyama îsal de 62 kompanî û xwediyên firojan bi sedema pêgîr nebûna wan parastina selametiya mafê karkeran li cihê karî dane dadgehê û piraniya dosyan jî di berjewendiya karkeran êk alî bûne. Serkirdeyekê Partiya Karkerên Kurdistanê Haydarî dabûyê ki eger hikûmeta Tirkiyeyê li rojên dahatî de gavan beref qonaxa duema prosa aştî nehevêje wî wekî hêzên parastina gel berhevin ji bo şerekê mezin. Peyvdarê berrevaniya şaristaniya germiyan ragihan komgehek û supermarkêtek di nava bazarê Kelar spêdehiya îro şewitîne û dûkel jî gahê nexweşxaneka hilî bûye sedemê nexweş ji bo hatin veguhastin ji bo nexweşxaneka hikûmî. Hikûmeta Iraqê kompaniya Newaya Royal Dutch Shell ya cîhanî bûyekê tomatbar kir ku bûye sedema wêkê ku Iraq milyareha dolaran zirarê bike têkestî jî kiriye wê kompaniyê tu corekarekê cidî bo mifawergirtinê ji wê gaza siruştî nekiriye ku di zeviyên mecnûn de çûye û belkî hemû bi heder çûye. Piştî bilavbûna nûçeyê revandin û helhatinê bi milyoneha dolaran Cewher Fehil serokê desta beraniya Parêzgeha Selahedîn gihaya balafirxana Nêvdewletî Hewlêrê lê gor nûçeyekê saytê Somerya News êvariya du serokê beraniya Parêzgeha Selahedîn piştî geştekê li Tirkiye gihaya balafirxana Nêvdewletiya Hewlêrê. Bi sedema gotûbêjên berdewam sebarit bi encamdana êrişa kîmyayî li Sûriya bersivdana hejî ji bo îkarî Wezareta Derva Amerîka ragihan ew civîna biryar bû sibê li bajarê Lahey di navbera mezne dîplomatkarên Amerîka Rûsya bêgirê dan hat helweşandin. Wezareta Derva Rûsya îro haydariya wîlayetên hevgirtên Amerîka û civaka nêvdewletî da ku eger zeriya serbazî li Sûriya biweşîne wê encamê tirsinak ji bo ser rojhilata navîn û Bakurê Efrîqiya dibe. Kurteyek ji nûçeyên Kirmancî hat pêşkêşkirin her şer.